Dem baş temaşevanên hêja, ez Buhar Emîn Derwêş li gel we me di xeleka hevpeyvîna ARK'ê ya vê carê. Vê carê xeleka me li Bakurê Kurdistanê ye. Em ê behsa Partî Demokratî Kurdistan Tirkiya bikin. Li wê derê em ê behsa vê partiyê bikin, çalakiyên wên çi ne, planên wê çi ne her wiha peywendiyên wê digel partiyên dî ê li parçeyên Kurdistanê çi li Başûr be yan jî li Rojavayê Kurdistanê bê. Mêvanê min li studyoyê Mamoste Sertac Bocaq, Sekreterê Partî Demokratî Kurdistan Tirkiye. Mamoste tu bi xêr bê. Me bi xêr de bin. Ez dixwazim tiştekî bes serrast bikim, navê partiya me Partiya Demokratê Kurdistana Bakur. Demekî partiya me ava bû sala 1965 an de, rast e navê wî Partî Demokratê Kurdistana Tirkiye bû, lê piştî sala 1990 şûnda navê partî bû Partî Demokratê Kurdistana Bakur û ez jî serokî wî me. Belê. Belê mamoste tu bi xêr bê. Destpêkê de te jî tenha behsa vekir, tu ji me re berdewam bikê. Avakirina Partî Demokratî Kurdistan Bakur çawa bû û niha gihaye ku derê? Belê. Hûn dizanin li demekî li Kurdistana Bakur piştî rabûna bûyerî Dersim sala 1938 û heta hesa sala 1965 bêdengîkî li Kurdistana Bakur hebû. Ji ber ku gelek rabûna Kurdan hemberî dijayetiya û dagirkerên hikûmetê Tirkiye ser neket û bo wî yekî jî gelek însanan hate kuştin û perçiqandin, bandor li ser Kurdistana Bakur gelek bû. Lê piştî Şoreşa Îlonê, piştî zivirandina Serokê Nemir Mila Mistefa Barzanî lê Kurdistan, li Kurdistana Başûr û piştî destpêka Şoreşa Îlonê ew jî tesîrekî pozîtîf bû li ser Kurdê Bakur û li sala 1965 11 Tirmehê de partiya me wî demê li Diyarbekirê ava bûye û îro em niha 49 salî bûye, salekê tê înşallah em ê 50 saliya partiya me em ê pîroz bikin. Belê. Em dizanin ku li Tirkiyê gelek dijatiya Kurda dihate kirin, gelek astengî li pêşiya wa dihatin dayîn. Partiya Demokratî Kurdistan Bakur çi astengî ketibûn pêşiya wê û niha çi astengî hene? Belê. Piştî damezrandina partiya me, Serokê yekemîn Partî Demokratîk Kurdistana Tirkiye wî demê şehîd ket bi destê dewletî Kur û piştî wî pênc sal şûnda jî sekreterê me yê giştî yê Seîd Elçî rehmet be ew jî şehîd bû. Piştî wî partiya me gelek krîzan derbas kir, krîzî siyasî. Yekcar xebata wî bilind bû, yekcar ket. Lê xebata wî bi taybetî girêdayî bû li gel pêşvaçûyînê demokrasî li Tirkiye. Lê belê gelek hevalê me ketin hepsê, gelek însanê me mecbûr man welat terk kirin. Lê îro li gor rewşa îro Lê belê em hîn ne partiyekî yasayî ne, lê belê kongreyê dehemîn de du sal berê me biryar girtiye ku em ê kar û barê me li Tirkiye li Kurdistana Bakur yasayî be. Bo wî yekî jî heta îro tiştek nehat serê me, em dikarin îro Fikr û ramanê xwe azadtir bibêjin wekî dema berê. Wextekî em ê bipirsin ma gelo rewşa Tirkiye, Kurdistana Bakur wekî li demokrasî welatê Ewropayê ye? Na. Hîn negihîştiye ew qonaxê lê belê em dikarin xebat bikin. Ew muhîm e bo me. Partiya wan ne yasayî ye. Çawa û xebata we yanî heta çi radê hûn dikarin çalakiya li dar bixin? Niha em xebatê xwe li Kurdistana Bakur niha bi navê Platforma Demokratên Kurd, PDK. Ew jî li wextekî însanan navê PDK dibînin û bîra wan heman demê Partî Demokratî Kurdistan tê û Propagandayê me, çalakiya me de xuya dike kî ew piştî ew çalakiyan de partiya me disekîne û em bi taybetî niha li Kurdistana Bakur bi nwe de dest pê kirine hemû. Heval û endamê û piştîwanên partiya xwe cebece bikin walan bînin ser hevdu û sala çûnê na îsal efe bikin em me çalakiyekî mezin me pêk anî û me Ji bo bîranîna Serokê Nemir Mela Mistefa Barzanî me çalakiyek jî pêk anî û bi hezaran kes li paytextê Kurdistana Bakur em bêjin li Diyarbekir însanan beşdar bû. Ew bo me gavekî giring bû ji ber ku heta wê demê partiya me bi aksiyonekî, çalakiyekî wisa pêk nehanîbû û em gelek caran Semînaran çêdikin û press konferans çêdikin û dengê partiya me li gor rewşa îro bilindtir e û em hêvîdar in xebatê me pêş ve biçe. Lê em naxwazin wekî opozîsyon li Kurdistanê bakur bimînin. Xebatê me û armanca me ew e ku em dibêjin em wekî Partî Demokratî Kurdistan partiyekî netewî yanî mîllî, partiyekî ser rêbaza Barzanî, partiyekî demokrat pêwîst e ew partî li Kurdistana Bakur ji bo berjewendiya mîlletê Kurd û ew kesên ku li Kurdistan dijîn bibe desthilatdar. Belê. Yanî win dixwazin Kurd daxwazê we ji hikûmetê çi ne mamoste? Daxwazê Kurda yan daxwazê partiya we? Belê. Niha hûn dizanin li Kurdistana Bakur şerekî hebû mabênî hikûmetî leşkerên arteşî hikûmetî Tirkiye û û pkk û niha ew xebat niha rawestiye û dibêjim pêvajoyê çareserî ew tiştan didomînin. Lê belê tebî ew guhertinê hikûmet va deh sal e hatiye guhertin û Pêşveçûyînê bi ser rêgayê demokrasî her çiqas jî kemasî wî jî hebe lê belê ew ew gavin demokratîk mecal dide ji bo me ku xebatekî siyasî em ê bikaribin bikin û em wisa hêvîdar in ku ew kar û barê me em bi hetanekî em ji ber ku em dibêjin pêşveçûyînê demokrasî Gelek girêdayî li gel çareserkirina pirsgirêka Kurdî lê ew prosesekî dûr û dirêj e ji ber ku em wekî partî serxetekî siyasî, aşîtîxwaz û û dîplomatîk kar dikin yanî em tundî bi kar nayînin û dixwazin wekî partiyekî yasayî bixebitin. Yanî wê rêya we di vê rêya siyasî de wê bimêne. Em Yanî nabînin nêzîk de yan di demekê di demekê de yan kengî em ê Kurda bibînin li Tirkiyê ku daxwaza mafê xwe bikin bi quwetê ez bêjim, bi hêzê. Tebî bo wî yekî pêwîst e Kurdên Kurdistana Bakur her çiqas dîtina wan cuda cuda, babet babet hebin lê Gihîştine armancekî ji bo pêkanîna mafê Kurdan girêdayiya li hevkarî, li gelek caran em behsa yekêtî dikin lê belê mexsedê me li yekêtî ew e ew partiyanê cuda cuda hebin lê pêwîst e em ser xetekî mîllî bi hev re kar bikin demekî ev kar û hevkarî pêk hat Ez bawer im mîletê Kurd li Kurdistana Bakurê jî serkeve. Belê. Hişyariya netewiya Kurdî di nav Kurdên Bakurê Kurdistanê de ye. Tu çawa ji me re behsê dikê mamoste? Yanî bi hêz e yan jî ew tirs dilê dilê wan de maye, amade ne ji bo mafê xwe yanî li pey hizbê xwe wa biçin ji bo pêkanîna mafê xwe? Belê. Niha Li Kurdistana Bakur jî gelek tişt hat guhertin. Bi taybetî tevî teşîra pêşveçûyînê li Kurdistana Başûr û bûyerên li Kurdistanê Rojava û xebatî giştî li Kurdistanê Bakur em ê bêjin hemû parçeyên Kurdistan tesîra hevdu dikin yanî tesîrekî heye. Lê wekî mînak Wexta kî em temaşa dikin demekî pêşmerge derbazê li Kurdistana Başûr li ser. Kurdistana Bakur, çû Kurdistanê Rojava, bi sedhezaran însan top bûn. Rast e hinek ciya de me ew tişt organîze kir lê belê mîletê Kurd xwedî derket ji Pêşmerge û Ala Kurdistan û îro em dikarin bibêjin xelkê me yê li Kurdistana Bakur hêzî Kurdistanî bûn, xete netewî her car xurtir dibe û bo wî yekî jî ez dibêjim ew derbasbûyînê Pêşmerge mînakekî gelek baş bû ji bo hemû hêzên Kurdistanî ku eger em wekî hêzên Kurdistana Bakur bikaribin xebatekî rêk û pêk û ser xetekî rast û rast bi li gel ramanekî baştir bimeşînin, gelê me li gel me ye. Ew tirsê berê nemaye na. Belê. We têbînî kiriye bê gelo siyaseta hikûmeta Tirkiyê li hember Kurda hatiye guhertin piştî van ez bêjim şoreşa Sûriyê her wiha hemahengî di navbera Başûrê Kurdistanê û hikûmeta Tirkiyê de. Hikûmeta Tirkiyê li Bakur jî guhertiye ji aliyê Kurda? Na ez wisa dibînim. Na em bêjin piştî hatina partiya AK Partî ser hukum li siyasetê hikumet li hemberî Kurda gav bi gav hat guhartin. Em dizanin berî hemû hikumetên li Tirkiye mesela gelek dijminatî dikin li hemberî Kurdistana Başûr. Belê. Lê va sala dawiyan de peywendiyên mabênê hikumetî Tirkiye û Herêmê Kurdistan bi avakî pozîtîf pêş ve çû. Ew qezanc e ji bo me hemûyan. Ji ber ku hebûna wekî dewletekî de facto li Herêmê Kurdistan rolekî pozîtîf dilîze û ser Kurdistana Rojava siyasetê hikûmetê Tirkiyê li vê derê ewqas ne zelal bû. Ji ber ku hikûmetê Tirkiyê dixwest li ser berjewendiya xwe siyasetê xwe li ji bo ji bo Sûriye bi giştî û li Kurdistana Sûriye tekez bike. Lê belê ew siyaset li gor dîtina me ne rast e û em jî dibînin yanî tiştan tên guhartin li li gor daxwazê wan çênabe. Lê bi taybetî tiştekî muhîm heye. Em dikarin îro bêjin tiştên siyasetên pêş êrîşa DAIŞ û paş êrîşa DAIŞ. Mirov gerek ew tiştan cuda bike. Mesela em bêjin her çiqas peywendiya hikûmetê Tirkiye li gel Kurdistanê Başûr baştir bû, lê belê piştî êrîşa DAIŞ li gor me, li gor me Kurdê Bakur ew siyasetê hikûmetê Tirkiye em rast nabînin. Belê. Û li ser meseleyê Kurdistanê Rojava jî daxîl. Pêwîst e ew siyaset li gor siyasetî dewletên navnetewî ji bo li gel wîzyonekî demokrasî hemberî DAIŞ gelek hikûmetê Tirkiye siyasetê xwe baş Gelo huk partiyên Kurdî karîbûn bandorekê bikin li ser siyaseta Tirkî? Em ê derfetê bidin te mamoste tu bersivê bidê lê piştî vê navberê temaşevanên hêja em ê zû vegerin. Em careke dî li we û mehvanê xwe vedigerin. Mamoste bandora we yan rola win partiyên Bakurê Kurdistanê çi bû beramber Rojavayê Kurdistanê? Belê. Niha li bo Rojavayê Kurdistan gelek giring e ji bo Kurdê Bakur. Niha bi taybetî piştî meseleyê Kobanê nav xelkê de Gelek ser Kurdistana Rojava tên behs kir. Li gor dîtina me li Rojavayê Kurdistan rast e mîletê me. ber xwe dide hemberî beramberî DAIŞ û hikûmetî Beşar El Esad ku mesûlî ew siyasetê ku niha li seransê Sûriye û Kurdistan dimeşe. Lê belê tiştek heye, ême dibêjin eger Kurd li Kurdistana Rojava jî dibe kî dîtina wan cuda cuda hebe, pêwîst e hemû hêzên Kurdistana Rojava ser siyasetî Mîllî, ser siyasetî Kurdistanî hevbeş bin, bi hev re kar bikin. Bo wî yekî jî em ev gava hevpeymanê Duhokî, Duhokî gelek rast dibînin. Çima? Ji ber ku hûn dizanin demekî DAIŞ êriş anî ser Kobanê. Li wê derê hevalê me yê PYD û YPG wanan rast e yanî muqawemetkî dan ew ê berçav lê belê îro qehremanî muqawemet tenya ne bes e. Li bo cîhanê li bo dinya tiştekî girîng heye ma gelo Ew welat hêz in, ew welat bi hev re ne, yeketiyê wan heye, wî çaxî piştgirî zêdetir dibe. Ez dibêjim eger hevpeymana ew ê Duhokê bi cih were û pêşda bikeve, bawer im hem hemû Kurdên hemû perçeyên Kurdistan hem jî bi taybetî siyasetî cîhanî bi taybetî Amerîka û Ewropa ji bo piştgiriya Kurdistanê Rojava zêdetir dibe. Belê. Û. Peywendiyê we hene mamoste digel partiyên Rojavayê Kurdistanê de? Belê. Em bi taybetî tabî partiya me em bêjin wekî bira wekî wek hev difikirin hene ya Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriye. Lê belê xeyrî wî jî em Ji gel hemû dixwazin gel hemû partiyên Kurdistana Rojava peywendî me hebe. Lê belê peywendî me xurtir heta niha bi taybetî li gel PDKS ye û partiyê din ku nav ENKS ne peywendiyê me û dostayetiya me li gel wan heye. Partiya we mamoste tu alîkarî pêşkêş kir ji bo penaberên Kobanê yê ku hatîn Bakurê Kurdistanê? Belê. Niha demekî Ew tiştanan qewimî ez bi xwe digel hevalê xwe em çûn ber bi Kobanê. Me li vê derê rewş bi çavê xwe dît û çawa dimeşe me ew tişta dît. Ji bo wî yekî jî me me kar dikin, me piştgiriya dikin û em yardimetî jî Rêxistina wî da em cîh digirin û ji ber ku em ferq nabînin. Ewa bo me serxet û binxet e. Ji ber ku em yek mîllet in, yek netew in. Bo wî yekî jî ew piştgiriya gelek muhîm e. Gelek caran jî me hewldanê xwe li gel hikûmet jî dikin. Ji ber ku hinek aloziyan derdikevin ya hinek jî kêmasiyan li ser xetê derdikevin. Bo wî yekî jî em yekcaran li gel hikûmetê dipeyivin, li wanan re pêşniyarê xwe pêşkêş dikin. Lê ew karê me bi taybetî karekî bi zêdetir demokrat karekî dîplomasî ye. Ji ber ku mirov gelek serî tiştê napeyive lê gor derfetê me em jî piştgiriya Mîletê xwe li Kurdistana Rojava dikin û wanan jî bo me gelek giring e ji ber ku ew tevger li Kurdistanê Rojava ji bo dahatiya Kurdistan bi giştî gelek muhîm e û em hîvîdar in înşallah ew ê serkevin. Belê. Partiya pkk ew tu peywendiya we li gel wê çawa ye yan jî ew tu astengî di navbera we de çêbûye ji bo alîkariya xelkê? Belê niha em karin wisa bêjin peywendiya me Wekî ew qas dostayetî nîne. Dijminatî em jî li wan jî nakin. Lê em siyasetê wan baştir dizanin. Lê siyasetekî me heye. Em dibêjin ji bo me Kurdê dijmin nîne. Em dixwazin dîtina Kurdan her çiqas cuda cuda bin, pêwîst e Kurd li hevdu tehemul bikin. Zaten Tiştekî girîng demokrasî jî ew e. Demokrasî li pir dengiya siyasetê de yanî demekî partiyên. Cuda cuda hebin demokrasî geştir dibe. Lê serî mesele mesela em dîtina me û wan ne wek hev in. Mesela em siyasetî PYD serî meseleyê de em napêşeyînin. Siyasetîkî em xelet dibînin. Çunkî eger partiyekî dixwaze li Kurdistanê Rojava serkeve, hebûna partiyên din pêwîst e qebûl bike. Lê ew siyaset em li PYD ewqas nabînin lê hêvîdar in. Piştî Dihokî ev partî jî siyasetî xwe biguherîne, biguherîne. Li Tirkiyê jî li gel pkk jî ême yanî peywendiyê me xurt nîne. Em hevdu baş nas dikin, em hevdu zanin. Heta niha ev hevkariya me nehatiye çêkirin. Lê bêdengî kî heye? Yanî em zanin, em ew dikin, wana ji me dizanin ew dikin. Lê ew jî girêdayî bi taybetî em bêjin çawa rewş li Kurdistana Rojava û Kurdistana Başûr e û çawa peywendiyê wan li gel herdu aliyê heye. Belê. Mesela em bêjin demekî êrişê DAIŞ bû, ewan gelek propagandakî nexweş çêkirin. Belê. Wî çaxê em jî dijî propagandayê wan li Kurdistana Bakur derketin. Ama ne bi avakî dijminatî, bi avakî osa ku me got ew tiştên ku hûn dibêjin ne rast e, rastiya ew tiştê ew e, ew e, ew e. Ew yanî ew kî tevgerekî ew ye yanî siyasî ye. Belê. Mamoste ez vê pirsa dawiyê jî ji te bikim. Proseya aştiyê li Tirkiyê berê wê bi ku derê ve ye? Pirsekî gelek muhîm lê bersiva vî jî ewqas ne mirov nikane carekî de tiştek bibêje. Ji ber ku niha demê niha de hikûmet dibêje ku Ême dixwazin prosesê aşîtî de pêş ve herin. Baş e. Ê hewldan dîsa hat çêkirin. Bawer dikim îro sibe heyetekî diçe bo Îmralî û li gel wan bipeyive. Lê belê prosesa aşîtî gelek caran hat sekinandin. Lê li dinya jî wisa dibe. Pêvajo wisa ye. Yek car dixetime, yek car dimeşe. Lê tiştî muhîm ew e ku ew Pêvajoya aşîtî bigihîje encamekî. Li gor wextekî em ew danûstandin mîze dikin, ez bawer dikim encama wî çareserî pirsgirêkî Kurd li Kurdistana Bakur nîne. Dibe ku ew li hev hatin rêkî veke ji bo çareserkirina pirsa Kurdî. Ji ber ku bo me Pirsgirêka Kurd li Kurdistana Bakur ne tenya çek berdan e, lê belê pêwîst e Kurd mafê wan ê siyasî, civakî û bi her avayî li gor yasayê Tirkiye gerek hinek daha pêş ve hebe û li gor me pêwîst e Kurd li welatê xwe yê Kurdistan desthilatdar be û welatê xwe bi rêva bibe. Belê. Mamoste berê du roja donûpêr jî Dawud Oxlo serdana Iraqê û Herêma Kurdistanê kir. Asayîş û emna Herêma Kurdistanê girêda bi emna Tirkiyê. Tirkiye çawa wê vê rola xwe bilîzê? Tirkiye li gor dîtina me rola xwe dema êrîşê DAIŞ baş nelîst. Yanî wekî cîran, wekî em bêjin Peywendiya wan li gel Kurdistana Başûr li Herêmê Kurdistan gelek xurt bû lê ew rola wan ew rol nelîstin. Dereng man wekî cîran. Em bêjin cîran û dostê Kurdan ku li em bêjin wekî Amerîka wekî welatên Ewropa zûtirîn gihîştin ji bo yardimetiya Herêmê Kurdistan. Ew çima zû nelîst Tirkiye? Tirkiye li wê demê de piçik dereng ma. Dereng ma. Sedema wî gelek tiştan tê gotin lê belê ewa tiştekî negatîf e li bo Tirkiye. Hatina Davutoglû dibe ku ew kemasî carekî din daha hêdî hêdî ew bike li ota rake û dîplomat pêwendî her du alî baştir be. Ew yek tişt e. Duwemîn ez dibêjim îro Rast e, nav pêwendiyê nav dewletan de her du alî muhtacê hev in. Lê îro ez dibêjim Tirkiye zêdetir bi avakî siyasî Kurdistana Başûr ji bo muhîmtir e. Çima? Ji ber ku îro piştî êrîşa DAIŞ îro Kurd Herêmê Kurdistan Serok Cenabê Mesûd Barzanî bûye aktorekî siyasî sereke. Bo wî yekî jî îro Kurd li Rojhilata Navîn him li Kurdistana Başûr him jî li Kurdistana Rojava bi vîzyonekî demokrasî li cîhanê şer dikin. Dem hemberî dewletekî terorîst. Bo wî yekî jî eger peywendiyê Tirkiye li gel Herêmê Kurdistan baştir bimeşe, qazancê Tirkiye ew e ku cî wî li nav dewletên demokratîk li cîhanê baştir be. Ji ber ku gelek tiştan hatibû gotin ku li dinya tê gotin ku peywendiyê Tirkiye li gel DAIŞ li ber derbasbûnê wan heye, em ya nizanin. Ew me pêwîst e hikûmetê Tirkiye ew îspat bike ku tiştê wisa nîne. Lê belê ew peywendî bo wan wekî îmajê wan li siyasetî navnetewî de baştir dike. Demekî mirov li gel Kurdistana Herêmê Kurdistan peywendiyê wan siyasî baştir bimeşe. Belê, Mamoste Sertac, hûn li çawa çawa li rewşa Rojavayê Kurdistanê dinerin û hez dikin çawa bibê? Niha li Rojavayê Kurdistanê de tiştekî herî sereke ew e, kîjan partî çiqas quwet be bibe. Li demokrasî de şertê demokrasî heye ku însanan hazir bin desthilatdarî nav xwe parve bikin. Ji bo wî yekî jî hêzbûna yek partî û yek siyaset li Kurdistanê Rojava xeterekî mezin e. Bo wî yekî jî pêwîst e PYD ser vî mesele siyasetê xwe biguherîne û hebûna hemû ewên siyasetên partiyên din qebûl bike. Ew yek. Di du, ji bo şerê dijî DAIŞ em dizanin tenê ew şer nabe. Îro pêşmerge çûye. Çima pêşmergeyên Rojava nikarin li Kurdistana Rojava beşdar bin? Mesela em dizanin kî hewldan heye. Heta niha hevalê me yê PYD ew tişt qebûl nekiriye. Li gor dîtina me pêşvaçûyîn ew e ku YPG tenya ne. Hemû hêzên çekdarê Kurdistanê Rojava mil bi mil eger şer bikin ser ser dikevin. Bi tenya serketin ez bawer nakim bibe. Belê gelek spas Mamoste Sertac Bocaq Sekreterê Partî Demokratî Kurdistana Bakur tu bi me re amade bû li studyoyê gelek spas. Gelek spasî we dikim. Temaşevanên hêja hevpeyvîna Arkê îro jî bi dawî hat ta rojeke dî û xelekeke dî her şad û bextewar bin.